Azad û hêcayî, tu paçê dunyayî. Her roj tu bi me rayî, tu peyva Xwedayî. Îsa tu hêcayî, tu paçê dunyayî. Her roj tu bi me rayî, tu peyva Xwedayî. Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê, dengê mirova dibîse, azadî dide. Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê, dengê mirova dibîse, azadî dide. İsa Mesih Xuda, her dem tu bi me rayî. İsa Mesih Xuda, her dem tu bi me rayî. Berê ez wenda bûm, îro li ba te me. Cîhan li ba te ye, mezê givarim. Berê ez wenda bûm, îro li ba te me. Cîhan li ba te ye, mezê givarim. Baweriya min bi te heye, İsa tu pîroz e. Destpêk û dawî ye, Xwedanê rastî ye. Baweriya min bi te heye, İsa tu pîroz e. Destpêk û dawî ye, Xwedanê rastî ye. İsa Mesih Xuda, her dem tu bi me rayî. İsa Mesih Xuda, her dem tu bi me rayî. Şikir Xwedê re gelê xwişkbirano, navê Xwedan mezin ve bilind ve bona roja îro, bona vê mecalê, bona vê saetê wekî Xwedê mecal da em bi navê wî bicivin, em bikaribin xebera wî bibên, xebera wî bêjin, bira navê wî mezin ve bilind ve şikir navê wî re. Berî derbasbûna ser şirovekirina xebera pîroz bin, ez dixwazim yekê em duakî bikin, wekî ev Xwedan daha ser zarê me bike, dayê Xwedan ser civîna me be, ser gudara be, wekî her yek jî bibe pê rê Xwedê fehm bike. Navê Xwedan mezin ve amîn. Em dua bikin. Ya Xwedan, efrandarê erd û ezmên, em pestinê navê te din, şikiriyê dine navê te Xwedan. Te yî bavê me, gumana me te yî Xwedan. Te xaxa got, hê qence ez herim, wekî piştovan bê. Piştovan gava bê, wê we hîn ke, şîret ke. Tiştê wekî wê bên ser dinê we we hînke. Nagem bi bariyê hîvê reca dikim pê navê te ya Xudan. Te muberke Xudanê şîrin. Ev ê civata me. Ev xeberê wekî em ê xeber din Xudanê şîrin. Bira nav her tiştî de daha dirozgê te be Xudanê şîrin. Xebera xwe bigihîne hemû gudara Xudanê şîrin. Dilê şikestiya, hezniya Xudanê şîrin. Yê nava cêribandinê de ye. Her yekê jî xebera xwe bişîne. Çimkî îro roja tobekirinê ye. Îro roja danasînkirinê ye. Çimkî te xaxa got, Her tine guh ser dinê wekî nebê evê xebera min. Nage em hîvê reca dikin pê navê te. Îsa, Kurê Xwedê, te rûmet ezmên hişt, hatî ser dinê, wekî tu naxwazî yek jê nda be, lê hemû jê xilas bin. Navê te pîroz be, Bav û Kureyê pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padîşatiya te pê emirê te ve. Ça ezmana say ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çi em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve cêrbandinê, ji yê xirab xilas ke, çimkî qewat û padîşatî rûmet ya te ye. Amîn. Şikir Xwedê re xwişk-birano, gudarê hêja, temaşan hêja, bira navê Xudan mezin ve, bilind ve bona vê deqê, vê saetê. Xudan daniye dilê min, ez bona gelekî tiştekî kêrhatî xeber dim, çimkî em zemanekî sada dijîn. Rastî îro gelek meriv bin wan metala da, gelek car nav ceribandina da ne, nizanin ça bikin wan tengasiya da, çetnayê da derkevin. Ça bêjî merivê nexweş hewcê doxdirtiyê ye wekî dermanek bê dayînê wekî ew vexwe yan dane ser birîna xwe qenc be. Çimkî zemanekî sada em dijîn ça xebera Xwedê nivîsar e, dest zêdebûna neheqiyê rojê axirê hezkirina geleka wê sar be. Lê îro yê gumana xwe daniye ser Xwedê, bi gumanê dijî hezkirina wî sar nabe, lê roj bi roj nêzîkê Xwedê dibe, navê wî mezin ve bilind be. Em ça însanê serreş ser vê dinê, em gava dikevine nava qeziya, dikevine nava çetnayê, nava derd û kula, nava êş êşûkê me re çi lazim e, em ça bikin, me re çi derman lazim e yan çi rê lazim e wekî nava wî tiştî de derkevin. Gelekî lazim e û kêrhatî ye meriv îş Xwedê bistîne. Gava meriv ji Xwedê bistîne wê qenc ve axiriya meriya. Lê gava merivî ji meriva bistîne yan jî ji xwestina dilê xwe bistîne wê axiriyê qencîn be. Bira navê Xwedê mezin ve bilind be. Ez dixwînim Nema Aqûb serê yekê rêza pênca xebera Xwedê aha nivîsar e. Heger serwextiya yekê ji we têra wî nake, bira hîvî ji Xwedê bike û wê ji wî re bê dayînê. Ew. Bi merdanî dide hemûya û tu kesî bêqedir nake. Kê re serwextî lazim e? Xebera Xwedê dibêje, Ez ji wî bixwazin, ji Xwedan bixwazim, yan kîjan demê min re serwextî lazim e wekî ez bixwazim. Gerekî ez zanibim seva çi bixwazim. Merivê ser dinê gele serwext hene, lê em dibînin gava dikevine Çetnayê nava derd û kula didine der. Lê çira xebera Xwedê dibêje, Serwextiya yekê têra wî nake, birayî ji Xwedê bixwaze û Xwedê merdanî wê bide, tu kesî bêqedir nake. Ça Îsa jî got, Bixwazin hûn ê bistînin. Lê çira ne, seva çi serwextî yan kîjan demê min lazim e wekî ez berê xwe biguhêzime ezmên û hîvî reca bikim Bêjim ya Xudan ez hewcê serwextiyê me, evê pirsê de ez ça bikim? Gelek gelekî lazim e xwişk-birano gudarê hêja wekî em zanibin serwextiya meriya wekî kêm e gerî ji Xwedê bixwaze. Çimkî Xwedê ye dide. Xwedê ye erd Erd û ezman afirandiye, her tişt bi destî wî hatiye çêkirinê. Bira navê wî mezin ve bilind ve. Min rêza pênca xwend lê ez niha dixwazim rêza yek duda de bixwînim bona çi wekî em bixwazin kîjan dihmê aha nivîsar e, Xwişk birayêt min, şabûneke mezin hesab kin, gava hûn bikevine nava cure cure cêrbandin. Em vira dibînin wekî Aqûbê birayê me wira dibêje. Gava hûn dikevine cure cure ceribandinê de şabûneke mezin hesab kin. Texmîna we ça dibe ev tişta? Meriv dikare têkeve ceribandinê lê şa be. Ez serhatekî emrê xwe dixwazim bêjim wekî eva qewmî emrê min de 25 sal nêzîkiya 25 26 sal pêş de hingê xort bûm 14 15 salî bûm şîneke meriyê me bû û wira tirêqê wê şînê isa kir hêlan da meriyê me pizmamê me û dest pê kirin min bêrmet kirin berî min da. Û ewî tirêqî a xebereke ha got. Got, Hûn ê belav in. Ev Ermeniya serê we dagirtiye. Hûn ê bela bela in ka yek du du ne hûn ê bitemirin, agirê we ê bitemire. Lê ez çi dixwazim bêjim? Gava berî min dan ez eşq û şa çûm, ez şabûm. Min got Xwedan navê te pîroz be. Wekî ez bona navê te hatime zêrandinê. Eva şabûn bû min re. Lê vira em divînin Aqûb dibêje gava dikevî cure cure cêrbandinê şabûneke mezin hesab ke. Lê rastî em dinêrin bende nikare nava cêrbandinê şa be lê medê xwe dike. Bîna xwe teng dike. Carana dive Xwedê gunehkar dike. Çi re ev tiştana diqemin? Lê em ça bikin? Wê derecê de em çi cûreyî bikin? Gava ez ketime cûre cûre cêrbandin. Hûn zanin cûre cûre cêrbandin heye. Diqeme cêrbandina yekê mala wî ye. Diqeme yekê hleqetiya zara tevî zara wî ye. Diqeme cêrbandina yekê xebata wî ye, cînarê wî ye. Cûre cûre ye tevî ku biratiya xwe ye, xwişk biratiya xwe ye. Cûre cûre cêrmandin heye. Lê vira xebera Xwedê me hîn dike. Em ça bikin nava wî tiştî de em kamil derên, amin derên, em rûspî derên. Sewra em gerî xebera Xwedê bixwînin, çi dibêje? Min pêş de xwend. Serwextiya yekê têra yekê nake bira îş Xwedê bixwaze. Vê demê gava ez dikeme nava ceribandinê ez gerî îş Xwedê bixwazim. Û Xwedê wê ese cawan bide. Ez dixwazim bixwînim rêza sisiya bibînim çi dibêje. Femdarî ye ku ceribandina bariya we sebrê pêş de tîne. Gava dibêje bona bariyê dikevî ceribandinê ewa sebrê pêş de tîne. Lê îro gele meriv dikevine ceribandinê riyê zimanê xwe, rê xesetê xwe, rê neheqiya xwe, riyê negudariya xwe û dibêjin Xwedê me diceribîne em çar ketine vê alî. Na xwişk birano ceribandina boy navê Xwedê wekî ketî ceriban baş te ye lê ceribandina xwestina dilê xwe dikevî ewa başqe ye. Gava mere ça xebera Xwedê nivîsare gava tu bona navê Mesî tê ceribandinê tu xazilî Lê ti gava tê cêrbandinê ça nivîsar e merivekî neheq, zulmkar ti nexazilî. Sewra jî gelekî lazim e ev tişte em zanibin û dibêje cêrbandina bariya we sebrê pêşda tîne. Gava meriv dikeve cêrbandinê û nava wê cêrbandinê de texmîn dike qewata Xwedê, destê Xwedê û îş nêzîkî Xwedê dibe. Nava ceribandinê meriv hê zaf dua dike, dest pê dike rojî bigire, dest pê dike guhê xwe dide ser xebera Xwedê, la ka xebera Xwedê çi dibêje? Îrê hîngê Xwedê sebrê dide, sikanê dide, meriv ew ê ceribandinê de sebrê hîn dibe û pey re vira dibêje û sebir jî bira dûmka dirêj be wekî hûn kamil û gihîştî bin. Tu kêmasîke we tune be. Hûn dibînin ça peyê hev ça mîna pêpelînga diçe. Wekî dibêje sebra we jî bira dûnka dirêj be. Ew merivê ew tirêqa wê şînê min bêrmet kir, isa kir cimet rabû pêşberî min û isa kir min bêrmet kirin berî min dan. Derbas bû 20 çend sal Xwedê min dua kir, hingê ez dilêm gel êşiya. Û ew merî hate bajarê me. Kêr re têlê xist mertaya me yek neçû pêşê. Tenê merîkî me yê dûr pizmamê min re têlê xistibû. Gotibû ez vî şeherî me kes tune min bive malê ez ça bikim şeve. Min re têlê xist got. Zanî ev meriya tirêqa hatiye dero dero maye. Here bîne. Min got, Ça meriv, ça mêvan. Ez ê herim bînim, çimkî xebera Xwedê sa min hîn dike. Ez gava çûm, min nêherî wê sekiniye, min silav dayê, peya bûm, em çûne riyê hev. Min kire aftê erebê û em hatine malê. Û min dest pê kir xebera Xwedê xeber da pê re. Û kutasiyê min got, Şêx, kê tê mala min mêvan, ez nikarim bê qedir ve rêkim. Ez gerî qese qedrî wî bigirim. Ez gerî ese pêşkêşekî bigirim bidimê da. Û min dexist kitêbeke pîroz pêşkêş dayê zimanê me. Min got here. Got lê ez nizanim bixûnim. Min got nizanî bira neviyê te bixûnin, zarê te bixûnin. Xeberê emir vê kitêbê dane. Û ewî merî zav razî xwest û tixmîn kir wekî min çi re aqas sal pêş de ev meriya bêhurmet kir. Eva kirê Xwedê ne. Diqeme meriv bêje ev ça bû ça nebû. Gava merî sebir dike dûnka dirêj e. Dûr dinêre. Nizanî derbas be 20 sal, dehe sal yeke Xwedê cawa meriya dide. Û ev merî eşq û şa min bir verê kir, eşq û şa min verê kir çû. Çira dibêjim ev tişta? Gava merî dikeve ceribandinê, boy navê Mesî. Xebera Xwedê dibêje eşq û şa be. Îsa jî got, Bona navê min gava hûn têkeve ceribandinê, yan jî na we bêhirmet kin, yan jî bixdana we bikin, eşq û şa bin. Heqê we ezmên zaf e. Navê Xudan mezin ve bilind ve. Û vira xebera Xwedê me hîn dike. Pey cêribandinê re sebir re lazim. Pey sebrê re gerî nava te de heve dûmka dirêj. Dûr bivînî û hiviyê vî. Û nava dûmka dirêj de gerî heve gumana te. Wekî tu kê dihebînî. Tu ber kê disenî. Tu Xudanê sax dihebînî. Ça Zebûra da nivîsar e, Em Xwedêkî sa nahebînin, wekî guhê wî heye nabê, pozê wî heye bînê el nade, devê wî heye xeber nade, çavê wî heye navîne. Em Xwedêkî sa dihebînin, Xwedê sax navê wî mezin ve bilind ve. Wekî çavê wî heye me divîne, destê wî heye dirêj dike. Dadine ser birînê me. Devî wî heye tevî me xever dide. Pozê wî heye bînê hildide û guhê wî heye dibê bi me. Navê wî mezin ve bilind ve. Ev barî ye lazim vira. Wekî merî bikar ve nava wê sebrê de dûnka dirêj be. Ça nivîsare hezkirin ji dûnka dirêj e. Sewra bira Xudan serwaxtiyê bide me. Û gava em dikevine wan hala, xebera Xwedê me hîn dike. Em îş Xwedê bixwazin serwextê Xwedan bide me. Çi derdê te hene? Çi kula dilê te heye? Yan tu çi da dikulî? Îş Xwedê bixwaze. Gele meriv hene, gava nexweş in, têne mala Xwedê, têne ber hizûrtiya Xwedê, seva nexweşiya xwe tenê dua dikin. Û gelek hene, gelek hene wekî bona nexweşê dawet dikin, nexweşê xwe distînin lê seva nexweşê xwe ya rihanî dişmîş nabin. Îro xebera Xwedê me hîn dike. Ku derê rê Xwedê ye wira azayî ye. Ku derê xebera Xwedê ye wira azayî ye. Sewra bira Xudan serwextiyê bide me. Ew xeber e wekî sebrê dide me. Ew xeber e me hîn dike wekî dûmka dirêj bin. Pey dûmka dirêj re jî nivîsar e wekî hûn kamil gihîştî bin. Kîjan e kamiltî? Çi ye kamiltî? Wekî ew kamiltî nava me de heye. Xebera Xwedê me hîn dike. Yek pê zarê xwe guna nake, ew merîkî kamil e. Îro gele car meriv riyê zimanê xwe de dikeve ceribandinê. Çira? Çimkî ne kamil e. Îro xebera Xwedê me hîn dike wekî em kamil bin. Xebera Xwedê me dive wê ceribandinê wekî em kamil bin. Xebera Xwedê ça bav me şîret dike wekî em kamil bin û gihîştî bin. Merî gihîştî ew xeberê devî û derdikevin ça nivîsar e pê xwê xwe kiriye. Tam heye nav xeberê de. Tama. Merivê dibê wê xeberê tam dike. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Îro gudarê hêja, xûşk birayê min e delal. Me re gelekî lazim e vî zemanî de em nêzîkî xebera Xwedê bin. Wekî em bikaribin em bigihîjin wê derecê. Lê îro gelek car meriv dikeve ceribandinê îşxastinê dilê xwe. Dibêje çi re? Çi re ev tişta hate serê me? Çi re hat? Nêzîkî Xwedê be. Îş Xwedê bixwaze. Xwedan, te çi re emrê min de îzin da? Belê, em bende ne, însan in. Meriv diêşe, dest êşê merî dike qarinî, dest êşê merî medê xwe dike. Lê em ça zarê Xwedê, em gerî nêzîkî Xwedê bin. Em gerî bivînin, Xwedan, destçî ez ketime ceribandinê. Nava ceribandinê ez ça derkevim? Me re lazim e serwextî, îş Xwedan bixwaze. Xwişk û birayê min e şîrin. Xwedan bixwaze tê bistînî. Lê wekî nexwazî qe yek jî kulekê va nanye nade te. Qe yek jî zorê va nanye nade te. Gerî tu xa xa têkevî oda xwe Îsa ew rê nîşanî me kir ku têkeva oda xwe dilê xwe ber Xwedanê xwe veke. Dilê xwe veke bêje ya Xwedan ez nava ceribandinê de me. Ez nizanim çi diqewime. Ez nizanim çi halî de me. Tu ber min veke. Tu serwextiyê bide min. Tu edlayê bide min. Wekî ez ça bikim, ez bi merivekî kamil û gihîştî bim. Şikir Xwedê re. Û gava meriv digihîje emrê kamiltiyê gihîştiyê, pey re dibêje, Tu kêmasiya we tune be. Bende gava digihîje wî halî îrî bê kêmasî dijî, azad dijî. Kîjan meriv dikare bê kêmasî bijî? Kîjan meriv dikare kamil be? Kîjan tevî Xwedan dijî? Kîjan Xwedan hez dike? Şabûna wî Xwedê ye. Şabûna wî xebera Xwedê ye. Şabûna wî rastî ye. Şabûna wî nêzîkî Reb e. Ew meriya bê kêmasî dijî. Lê gava şabûna min tiştekî mayîn ve yan şabûna te xwestina vê dinyayê be, hebûka vê dinyayê be, bilindaya vê dinyayê, beraya vê dinyayê be, em ê rehet nikaribin bijîn. Lê gava xwestina min û hezkirina min ser rastiyê ye, rastî nivîsar e tu caran nalukime. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Bona wê yekê ez dixwazim xeberê xwe ser ev de bînim. Gelê xwişk birayên wekî em gava dikevine ceribandinê, em bîr nekin wekî Xwedê pê tiştê xirab me naceribîne. Bende xwe xwe pê xastina dilê xwe dikeve ceribandinê. Çav divîne dil haviş dike û dibêje dev evî xeberê bêje. Dil haviş dike dibêje dest xwe dirêj ke. Sewra jî meriv gele car pê xastina dilê xwe dikeve. Lê wekî em nekevin xwestina dilê xwe, em gerî bigerin riyê Xwedê, wekî em xwestina Xwedê bijîn, pê xwestina Xwedê bikin. Ça xwestina Xwedê ye, ça Xwedê dixwaze sa be, xwestina Xwedê ye, qencî, xweşî, kamilî. Navê Xwedê mezin ve bilind ve. Amîn. Dua bikin. Ya Xudan, Afrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te didin şikirê dine navê te Xudan. Tu yî dilê şikestî dicebirînî, qolanê milê sistbûyî tu dişidînî Xudan. Qedûmê çoka wekî sist bûne nikarin çok bidin, tu dikarî bişidînî. Ya Xudan, tu yî bona însên te emrê xwe nana nekir. Çimkî meriv nikare bona merivê xwe nana neke, lê te bona hemûya, bona me kir. Tu bavê remê yî, tu bavê hezniya yî, bavê dilşikestiya yî, bavê nexweşa yî, bavê êtîm sêwiya yî. Ya Xudan, Îsa Kurê Xwedê, em hîvê reca dikin pê navê te. Tu divînî halê vê dinyayê, tu halê miletê me divînî, Tu cemeta me divînî, Xudan. Tu divînî kê çi halî de ye, çimkî dila te ane nedikî. Em hîvê reca dikin pê navê te Îsa, dilê şikestî tu bicebrîne. Pê navê xwe, bi ça berxê koza te tu koza xwe da xweyke, Xudanê şîrin. Yê heznîne. Tu şabûnê dagre Xudanê şîrin. Ber dila da werê Xudanê şîrin. Yê dilpaqij in bira te bivînin Xudanê şîrin. Yê wekî nikarin sebir kin tu sebir sikanê bide Xudan. Yê nikarin Xudanê şîrin şîrin xeber din Xudan. Tu kamil ke pê xebera xwe Xudanê şîrin. Xewnê şeva va eyan be. Pê xebera xwe eyan be Xudanê şîrin. Tu yî bavê me. Gumana me tu yî Xudan. Me bar kiriye wekî tu yî bavê bava. Gumana gumana. Hîvê reca dikim pê navê te Îsa wekî tu bê hewara însên. Hewara xwişk bira wekî naga dibên û tevî me dua dikin Xudanê şîrin. Hîvê reca dikim Xudanê şîrin wekî însanê ber te disene bê kêmasî bijî Xudan. Bire navê te pîroz be. Mala te ava be bav û kurê pîroz. Amîn. Bimbarek û pîroz e Xwedanê me şikir navê wî re. Îsa kaniya jiyanê ye, Îsa emrê heta hetayê ye. Şikir ve navê wî pîroz re. Bimbarek e pîroz e Xudanê me. Şikir navê Bav Xudanê me re. Wekî pê rema xwe, pê kerema xwe ye pîroz, ewî kurê xwe şande ser vê dinyayê, me hate remê, derê ezmana bona her kesî vekir, bona meriva vekir wekî meriv îro pê kurê wî bikaribe têkeve emrê heta hetayê, bikeve ezmana, wekî jiyana heta hetayê bivîne, tenê cem Îsa û tenê pê Îsa. Şikir ve navê Xwedê re. Şikir navê wî pîroz ra. Bimbarek û pîroz e navê wî. Dawid pêxember Zebûra 119 de rêza 11 de divêje, Sozê te dilê xwe de xwey dikim, wekî li ber te ez guna nekim. Sozê te dilê xwe de xwey dikim. Bi zimanê ûrizî divêje, Xebera te dilê xwe de xwey dikim, wekî li ber te ez guna nekim. Gelê xwişk bira vira farqî tune orta xeberê û soz de ewna her tişt jî xeber jî soz jî ewa ya Xwedê ye. Sozê Xwedê xebera Xwedê ye. Şikir ve navê Xwedê yê pîroz re. Ez dixwazim em bivînin çika soz Kê ye bona çi sozê Xwedê tê, îro em çima dikarin ewî sozî li dilê xwe de xwey kin, kî ye ew soza? Mizgîniya li gora Yuhanna de serê yekê rêza yekê de nivîsar e, Destpêbûnê de xeber hebû, xeber tevî Xwedê bû û xeber xaxa Xwedê bû. Ew destpêbûnê de tevî Xwedê bû. Her tişt bi wî afirîn û bêy wî tu tişt neqewimî çi ku qewimî. Kaniya jiyanê ew bû, jiyan jî ronaya meriva bû. Ronayî taristaniyê de şewq dide û taristanî pê nikarbûye. Şikir ve navê Xwedê re. Dawid divêje, Sozê te dilê xwe de xwey dikim. Sozê te, vira xebera Xwedê ye, Îsa, xebera te dilê xwe de xwey dikim, wekî li ber te ez guna nekim. Şikir ve ji navê Xwedê re, kitêba Nema Îbraniya serê yekê de jî Nivîsar divêje ji rêza yekê û jêrê divêje gelek car û bi gelek cure Xwedê pêş de pê pêxembera kal bavêd me re xever daye. Lê van rojê axiyê de pê kurê xwe me re xever da. Kîjan ku kifş kir wekî axiyê bive xweywarê her tiştî û bi wî jî erd û ezman efirand. Ew nûra rûmeta Xwedê ye, xût mîna heyîntiya wî ye, ew bi qewata xwe her tiştî xwey dike. Gava ewî mecala şûştina gunêd meriva hazir kir, li jor herema meznaya Xwedê ye rastê rûnişt. Şikir ve navê Xwedê re. Em vira divînin seva. Sozê Xwedê, xebera Xwedê kî ye? Xebera Xwedê Îsa ye. Vira Pawlos divêje, Gelek car û bi gelek cûre Xwedê pêş de pê pêxembera kal bavê me re xeber daye, lê van rojê axiyê de jî pê kurê xwe me re xeber da. Xebera te divêje, dilê xwe de xwey dikim. Sozê te dilê xwe de xwey dikim, wekî li ber te ez guna nekim. Esta jî Romaya de serê sisiya xebera bîstduda de nivîsar e. Ev e rastiya Xwedê, kî bariya xwe Îsa Mesîhî tîne, Xwedê li wan ber xwe rast hesab dike. Firqî tune, çimkî hemûya gune kir û negihîştine rûmeta Xwedê. Lê ji kerema wî û bi azakirina Mesîhî Îsa rast hesavbûnê pêşkêş distînin. Xwedê ew kifş kiribû ku ew bi xûna xwe li ber gunê wan keve yêd ku vê yekê Bawer bikin. Xwedê ev yek kir ku rastiya xwe bide kifşê, çimkî ewî bi sebra xwe guh neda wan gunê ku pêş de hatibûne kirinê. Vê derê em divînin wekî Pawlos divêje Xwedê kurê xwe, kurê xwe kire qurbana li hev anînê wekî meriva tevî xwe li hev bîne. Kitêba Pîroz de divêje li Mizgîniya Gora Yuhanna de serê 11 de xebera pênca de divêje Îsa divêje Ez im rê, ez im rastî. Ez im jiyan, tu kes nikare bê cem bavê pêştirî min. Îro Rêber Îsa ye. Îsa xaxa rê vekir, xaxa derê ezman vekir pê mirina xwe yî ser xaçê. Navê wî pîroz be. Ez ê niga evî cî jî bixûnim. Nama Fîlîpya ra Pawlosê şandî divêje, Serê duda rêza şeşa de ez ê bixûnim. Awa ew ku binyata xwe da Xwedê bû. Peyv wê yekê neket ku bibe mîna Xwedê, lê xaxa xwe şikênan kete binyata xulamekî û bû mîna meriva, kete dilqê însan. Ewî xwe nimiz kir, heta mirinê jî qayl bû, ew jî mirina ser xaçê. Bona vê yekê Xwedê ew hê bilind kir û navekî îsa pêşkêşî wî kir ku ji hemû nava bilindtir e, wekî her çok li ber navê Îsa bitewe, Heger li ezmên ve, heger li dinê ve, herke li diyarê mirinê ve û her zar ziman îqrar ke ku Îsa Mesîh Xudan e, bona rûmeta Bav Xwedê ye. Şikir navê Xudan re. Îsa Mesîh Xudan e. Bêy Îsa tu kes nikare xilas ve. Tu kes nikare xilas ve. Û gele car em dibên nava cimetê de wekî dibêjin bira reme li filan kesê ve. Reme wekî Îsa ewî merivî Îsa nas nekiriye remê ça wî bive. Bav meriva îro xilasbûyî divîne tenê pê kurê xwe çimkî bavê kur kire qurbana lihev anînê. Ewî kire qurbana lihev anînê wekî meriva tevî xwe li hev bîne, wekî xilasbûnê û jiyana heta hetayê bi pêşkêşî meriva ke. Ewî pê kurê xwe ew tişt da îzbatkirinê. Pê hezkirina xwe ewî ew tişt da îzbatkirinê. Navê wî pîroz ve. Ez dixwazim dîsa jî Zebûra 119 xebera 11 dîsa biweklînim, çawa Dawid dibêje, Sozê te dilê xwe de xwey dikim, wekî ber te ez guna nekim. Gelo çima Dawid ewan tişta dibêje? Dawid Zebûrê de dibêje, Ez hertim Xudan milê xwe yê rastê divînim. Navê Xudan pîroz be. Navê Xudan pîroz be. Û seba wê yekê jî Dawid hertim ser xebera Xwedê difikirî û dişirmîş dibû, ewî zanibû çimkî ew xebera ku jê re hatiye dayînê ew xeber e kaniya jiyanê û emrê heta hetayê. Navê wî pîroz be. Mizgîniya li gora Yuhanna Serê sisiya rêza şanzda da nivîsare em gelek ewî cî zanin û gelek car jî em dixûnin, gelek car jî dibên lê gelek car jî guh nadine van xebera. Emî dîsa dişirmîştin wekî me êdî bihîstiye em wan xebera zehf rind zanin. Lê kûraniya van xebera wekî em rind bifikirin ser kûraniyê ser van gotinê em ê bizanivin çika Bav Xwedê bona merivayê çi kiriye. Rêza 11 de nivîsar e, Çimkî Xwedê isa dinya hez kir ku kurê xwe yê tayê tenê berva da, wekî her kesê ku wî bihar bike inda nebe, lê jiyana wî ya heta hetayê hebe. Çimkî Xwedê kurê xwe neşande dinyayê ku dîwana dinê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be. Yê ku wî bihar bike dîwana wî nabe, lê ew ê ku bihar neke îdî dîwana wî bûye jî. Ew ê ku bihar bike dîwana wî nabe, lê ew ê bihar nake îdî dîwana wî bûyî ye jî. Gelê xwişk û bira, ez dixwazim pirsekê hat danin. Meriv. Gelo dişirmîş dive wê kî derê heyîntiya xwe derbas ke? Emrê heta hetayê wê kî derê derbas ke? Li jiyana heta hetayê de yan mirina duda de gola agir de. Ev pirsa gerekê îro her meriv bikaribe bide xwe û duşirmîş ve xaxa xwe re bêje ez ê ku heyîntiya xwe derbas kim. Kî derê ez ê heyîntiya xwe derbas kim. Evê pirsê gerekê îro meriv gijî bidine xwe, gijî ha ji xwe hev in. Çimkî wede wê bê ew derê ezmana, wê bê dadanê, ew azakirin, ew xilasbûn, wê xilas ve kese nikare êdî bê, kes nikare xilas ve. Gelekê bixwazin bikevnê lê gelek wê nikarivin. Gelê xwişk bira. Hêja Mexan nivîsar dibêje, Xwedê isa dinya hez kir wekî kurê xwe yê tayê tenê berva da. Zanin çi wekî em ha dişirmîş divin divînin Xwedê tu payman meriva re girê neda. Meriva re negot wekî tu min hez kî ez ê jî te hez kim. Tu min hez kî ez ê te xilas kim. Xwedê ew payman meriva re neda. Xwedê ew payman tevî meriva girê neda û meriva re negot. Lê Xwedê bêy meriva kir, çimkî Xwedê Efrandar efrînê xwe hiz dike. Seba xatirê wê yekê wekî meriv neçe inda neve mirina heta hetayê de, gola agir de wekî bona cin û bona milyaketê wî hatiye çêkirinê. Bona yê xirav hatiye çêkirinê ne ku bona meriva. Lê ew merivê wekî îro Kurê Xwedê qebûl nakin, pêpez dikin, wekî ewî qebûl nakin ça Kurê Xwedê, ça Efrandar, ça Xilaskarê dinyayê, ewna ji para wê gola agir bin. Lê Xwedê evî tiştî tu kesî re naxwaze, çimkî Xwedê pê zarê Yêzêkîl pêxember serê sîsisiya rêza yanzda de dibêje, Ez mirina gunekara naxwazim. Gelê xwişk û bira, Xwedê mirina gunekaran naxwaze. Tu wexta Xwedê mirin ji meriva re nexwastiye. Xwedê naxwaze wekî meriv bimire. Xwedê ew tişt, ew gotina xwe, Kurê xwe Îsa de da îzbatkirinê ser xaçê Golgotayê çaxê Îsa hate xaçkirinê. Ew xebera Xwedê wira tê îzbatkirinê. Em divînin wekî Xwedê got ez mirina gunekaran naxwazim û Kurê xwe girt peya kir kire qurban wekî dinya, meriv, her qebîl, her zimanek bihar bike wekî Îsa Xwedan e û milê Xwedê rastê rûniştiye. Şikir ve navê wî re. Ez dixwazim pirsekê jî aha pêş de bînim. Seba vê gotinê çaxê xwe nivîsara Xwedê divêje, Çimkî Xwedê isa dinya hez kir, Kurê xwe yê tayê tenê berva girt da. Gelê xwişk û bira gelo meriv heye ser vê dinyayê wekî bikarive Kurê xwe dewsa dijminê xwe bide? Meriv heye wekî bikeve oda hekim kî derê dîwana kurê wî tê kirinê û dîwana dijminê Wî tê kirinê û bikeve hundir bibê wekî hekim jê re mirin derxistiye û hekim re bêje, Ewî berde dewsa wî kurê min bigire, dewsa wî kurê min bira here evî cezayê bikişîne. Merivêsa ser vê dinyayê tune gelê xwişk û bira. Mervê Isa tune Xwedê kurê xwe gir dewsa me da. Dewsa merivan kurê xwe ji ezman peya kir, kire qurban û pê xûna Îsa meriva li tevî xwe li hev tîne. Îro ewa dixwaze her merivekî aza bivîne û xilasbûyî bivîne. Pîroz û bimbarek ve navê Xudan. Gelê xwişk û bira, em meriv binyata xwe de em çi cure ne? Wekî em bêjin xêrnexwazekî yekî heye, ew dibê xêrnexwazek dibê wekî heywana xêrnexwazê wî ketiye, ew pê wê yekê şa dibe. Yan zivistanê agir loda gihayê xêrnexwazê wî ketiye, şa dibe divê heywanê wî birçî bimîne. Xwedê evê yekê ji kesekî re naxwaze. Lê Xwedê mirina gunekaran naxwaze. Xwedê Kurê xwe kire qurban seva meriva wekî meriv xilas be, seva dijminê xwe. Kê dikare seva dijminê xwe aqa tişt bike? Lê Xwedê ev tişta kir. Navê wî pîroz be, navê wî bimbarek be. Çimkî Xwedê Xwedê pê rema xwe yê pîroz derî bona her kesî vekiriye. Derî îro vekiriye bona her kesî. Pê Îsa Mesîh. Çimkî derê başqe tune, rê başqe tune. Îsa dibêje ez im derî, kê min va bikevê ew ê jiyanê bivîne. Îsa dibêje ez im rê, ez im rastî, ez im jiyan. Tu kes nikare bê cem Bavê min pêştirî min. Şikir ve navê wî pîroz re. Îro ewî derê ezmana bona Me gişta jî vekiriye, navê wî pîroz be. Em wextekê bêguman bûn, çimkî me Xwedê nas nedikir. Îro jî em Xwedê nas dikin. Navê me Xwedê nas e. Em Xwedê nas dikin, gumana me ye jiyanê heta hetayê ser Xwedanê me Îsa heye. Navê wî pîroz be. Îsa ye kaniya jiyanê, Îsa ye emrê hetanî hetayê. Tu kes tune, tu nav tune, ne erdê ne ezmana ne jî diyarê mirinê de wekî meriv bikaribe pê wî navî xilas be, pêştirî navê Îsa Mesîh, navê wî pîroz be, şikir be navê wî re, ez şikirdar im navê wî re, wekî ewî ez dîtim. Ez wedê xwe de wî negeriyam. Wî negeriyam, çimkî keskê ew rê nîşanê min nedikir. Lê ewî ez dîtim, ewî ez nas kirim, ewî ez xwe ra zar hesav kirim. Îsa carekê şagirtê xwe ra got, Şagirt şandin dan danasînkirinê. Şagirt çaxê vegeriyan hatin got Xudan, şa dibûn, dikeniyan, digot Xudan, pê navê te cin jî hêlimî me divin. Îsa wana ra got, Vê yekê ra şa nevin, wekî cin hêlimî we divin, lê vê yekê ra şa vin, wekî navê we ezmana de hatiye nivîsarê, şikir ve navê Xudanê me re, wekî ewî pê xûna xwe ye pîroz em kirîn ji mirinê. Qîmetê meriva gelekî biha ye li ber Xwedê. Gelek biha ye. Xwedê pê zer zîva meriv nekiriye. Xwedê pê xûna Kurê xwe, pê xûna Xudanê me Îsa, pê berxê bê leke em, pê xûna wî ye bê leke em gişt hatine kirînê. Qîmetê me îro Me ra nivîsar e, qîmetê me wekî nivîsar e, ne ku pê zêra ye, ne ku pê zîva ye, pê xûna Îsa Mesîh ye. Şikir ve navê wî pîroz ra ez ê ji Mizgîniya Gura Yuhana serê sisiya rêza 35 de bixûnim. Bav kur hez dike û her tişt daye destê wî. Ew ê ku kur bihar dike jiyana wî heta hetayê heye. Ew ê ku kura kur nake ew jiyanê navîne lê xezeva Xwedê li ser wî de tê. Kê kur bihar dike jiyana wî heye. Kê kur bihar nake, xezeva Xwedê li ser wan de tê. Xezeva Xwedê çima tê? Çimkî wana gotinê Xwedê bihar nekirin, ew wana gotinê Xwedê bihar nakin. Bona vê yekê jî hêrsa Xwedê li ser wan meriva de tê, yê ku kurê Xwedê bihar nakin, yê ku bariya xwe mizgîniya Îsa naynin, yê ku naxwazin ewî nas bikin çawa Xudan û Xilaskar. Şikir ve navê Xudanê me re, gelê xwişk û bira, wekî Xudan pê rehma xwe yê pîroz em dîtin, em nas kirin, navê me ezmana de nivîsî. Gelê xwişk û bira, ez we re divêjim û îzbat jî dikim evan xeberê xwe mak jî dikim, wekî Xudan Îsa pê nav we gişta jî nas dike. Ew zarê xwe, bawermendê xwe gişta jî pê nav nas dike. Ew zane, navê gişta jî zane, navê gişta çimkî cem wî li ezmana de hatiye nivîsarê, şikir ve navê wî pîroz ra, bimbarek e Xudanê me. Bona vê yekê jî em ê niga ber Xudanê xwe ta bin. Ez îro jî dixwazim hîvî bikim, kê li tev Xudan, tev Xwedê li hev nehatiye, kê Îsa qebûl nekiriye, îro Xwedê gazî dike. Gazî dike divê werne cem min, werne cem min hûn ê rehetiyê bivînin. Hemiyê westiyayê yê bargiranî. Barê kê giran heye îro bide Îsa. Kê dixwaze xilas be îro were cem Îsa. Pêştirî Îsa tu nav tune, navê başqe tune wekî meriv bikaribe xilas be. Îro neyne xapandinê, neyne xapandinê, xaxa xwe nexapînin. Tenê jiyan pê Îsa ye. Pêştirî Îsa navê başqe tune. Navê wî pîroz be. Em ê bên ber Xudanê xwe ta bin, pesnê wî bidin. Ez xaxa îro nikarim ber wî ta nevim, yê seva min miriye, yê seva min xaç bûye, yê seva min ji ezman peya bûye, yê seva min xwe nimiz kiriye, ew jî ser xaçê xaç hatiye xaç kirinê. Şikir ve navê wî re, navê wî pîroz re, navê wî pîroz ve. Bimbarek e Xudanê me. Amîn. Em ê dua bikin. Şikir ji navê te yê pîroz re Bavê me yê ezmana, em şikirdar in navê te re Xwedan, bona rehma te, bona kerema te, bona hezkirina te, bona xilaskirina te Xwedan, wekî te ezman hişt Xwedan, bona me meriva ji ezman peya bûy, te rûmeta xwe ya ezmên hişt Xwedan, te xwe nimiz kir, Tu hatî ketî dilqê meriva Xudan, bûyî mîna Îsana, te xwe kire xulam Xudan, wekî meriva azakî ji hukmê mirinê, ji hukmê diyarê mirinê, ji hukmê mîrê cin wekî meriva xilaskî Xudan, şikir ve navê te re. Te got wekî tu mirina gunekaran naxwazî û te pê şuxla xwe ew tişt da îzbatkirinê Xudan meriva re. Şikir ve navê te yê pîroz re, Bavê me yê ezmana. Em gazî navê te dikin Xudan û em bona wan jî dua dikin yê îro te nas nakin, yê îro te înkar dikin Xudan, wekî ewana jî te nas bikin, azayê bistînin, jiyana heta hetayê bistînin Xudan. Şikir ve navê te yê pîroz re, Bavê ezmana, isa jî em bona miletê xwe yê êzdî gavê gazî navê te yê pîroz dikin Xudan, wekî Xudanê me yî. Tu yî Xudan, wekî îro miletê me yê Êzdî te nas bikin çawa Xudan û Xilaskar. Wekî îro ber te tavin Xudan, xilazî û azayê te de bivînin Xudan. Çimkî tu yî xilasbûn, tu yî jiyan, tu yî kaniya jiyanê, tu yî emrê heta hetayê Xudan. Şikir ve navê te yî pîroz re, şikir navê te re, Bav, Kur, Rihê Pîroz. Amîn. Kurê Xwedê hat vê dinê bi meriva ew bê ramê. Edlayî we re xwişk û birê min, navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Ez razîbûna xwe Xwedayê pîroz tînim. Seba wan xwişk bira wekî ev programa derxistine, wekî cefayê dikişînin seba miletê me, seba cemeta Xwedê wekî avî cureyî Danas bê danasînkirinê xebera Xwedê. Navê Xwedê me bimbarek pîroz ve xûşk birê min. Seba wira ez gelekî razî me. Wekî em kî derê jî hebin em yeke dîsa em ê xebera Xwedê bibên û pesnê navê Xwedayê pîroz bidin. Û çaxê sa em dîna xwe dinê de gele bira hene wekî şevetiyê didin çi curekî Xwedê keremet emrê wan de kiriye, çi curekî zarê wan zarê wan Doxdirtî stendine, hekimtî stendine, çi curekî neferê wan xilasbûn dîtine xûş birê min. Seba wira ez xwe xwe jî dixwazim şehadetiyê bidim çi curekî Xwedayê pîroz gazî min kir, gazî min kir û ez kirime zarra xwe xûş birê min. Were ez nava helayê sifte ez ê cîkî bixûnim. Pavlosê şandî kitêba Galatya da şehadetiyê dide çi curekî Xwedê ew bijart. Helayê divê ez dinê neketibûm zikê diya xwe da bûm. Û ez dixwazim bixwînim wekî esa nivîsare xweş birê min. Kitêba Galatya serê yekê rêza 13 de ez bixwînim, vira Pavlosê şandî, şagirtê Îsa çi dibêje xweş birê min. We bona bêpergaliya min e berê ye nava cûya de bihîstiye. Min bêhesab civîna Xwedê dizêrand û ew xirab dikir. Ez nava cûya de jî gelekî Gelekî ji hevalê xwe hevalê xwe yê cihû pêşdatir diçûm. Aliyê rew rizmê kal bavê bava de jî gelekî xweyxîret bûm. Lê gava Xwedê xwest yê ku ez bijartim çaxê ez hê zikê diya xwe de bûm û bi kerema xwe ez kifş kirim. Kurê xwe miva eyan kir. Ku nava necuya de wî danasîn kem, hingê min şêwra xwe to kesî nexist. Navê Xwedayê me bimbarek pîroz ve. Pawlosê şandî vira dide eyankirinê, Wekî divê ez hila hê dinê neketibûm, hila zikê diya xwe de bûm, Xwedê ez bijartim. Û esa jî xûş birê min ez dixwazim şehadetiyê bidim. Şehadetiyê bidim, wekî Xwedê em hemû kes bijartine, ew ê wekî baweriya xwe Îsa aniye. Hila hê wekî em dinê neketibûn. Xwedê em bijartin, navê me kitêba jiyînê de lêkiriye xûc birê min û wekî em îro ser vê dinyayê danasîn kin, şikiriyê bine Xwedan, keremetê wî bikine dengî xûc birê min. Ça min sifte da got wekî ez jî dixwazim şehadetiyê bidim, çi curekî Xwedê gazî min kir xûc birê min. Neferê min, nefer pêşiya min bûbûne Xwedênas, diya min, jina birê min, birê min Samvêl Xaxa Hayastanê, ewana pêşiya min Xwedênas bûn. Rast bêjim ez jî kum reş bûm yolê qerarê kal bava da. Min ez gelekî dihatime mal min nefer dizêrand. Min cawa diya xwe dida min digot bes e terk bidin. Eva tişta ne ne ya me ye. Çawa şêx dihatine cem min heval Heval Hogir koma bira pizmama ber çavê wan reş bûbûm, digot evî tiştî ji mala xwe dexe, ev çi tişte te kiriye mala xwe, xûşk birê min. Lê şikir navê Xwedê re wekî neferê min, zarê min a min man hetanî xilaziyê, heta roja îroyîn û ez jî berva Xwedê hatim xûşk birê min. Navê Xwedan pîroz be. Ez çaxê dihatime mal, çawa mîra Mervê naga wekî hene wekî bêbawar in, Min îşke dixware dihatine mal hêrs ketî nav nefera diketim min zarê xwe şar dida sekinandinê be hêrteka be peyek dida sekinandinê. Zara min e mezin dehe salî bû lê zara çûçik zara çûçik çar salî bû çar pênc bû. Min yeko yeko digot min got zû bêje tu min hez dikî yan Îsa tu min hez dikî yan Îsa min yek hev lê dixistê berdida diçû. Zara dinê min lê dixistê min digot zû bêje Tu min hez dikî yan Îsa? Heta zara çûçik jî digot wekî ez Îsa hez dikim paşê te hez dikim. Şikir navê Xwedê re. Ev kerema Xwedê ye wekî bona me bûye. Ev kerema Xwedê ye wekî em bijartin. Ez şikiriyê dime Xwedan seba baweriya wan zara, seba hezkirina wan zara wekî wana Xwedê hez kir, Îsayê Nûranê hez kir û roja îroyî jî em hatine berva Xwedê. Ez hatime berva Xwedê û şikiriyê dime Xwedê vê şehadetiyê didim. Xwişk birê min. Wisa bû rojekî çi curekî bû wekî ev roj hat roja xilasbûna min. Ewana a min man. Nefer a min man hetanî xilasiyê. Min nefer dikutan. Min digot zû paş da were geyk tu terk bidî. Lê heta xilasî amil ma şikir navê Xwedê ra. Ez gelekî razî me ji Xwedê. Xweş birê min. Û ez evê şehadetiyê dixwazim bidim ça ez hatim berva Xwedê. Carekî îsa bû min wî çaxî mêbêl çêdikir. Min xol çêdikir, min xol hilda bire rayona dûr 150 200 kîlometr çûbûm ez paşdehatinê dihatim. Ewa pey sala teze rabû tîva 2011. Tîva 2011 xweş birê min. Ez dihatim Paş de dihatim erd gelekî bûz bû min tê dernexist. Reşa reş dihate xanê lê min tenê çika asfalt e. Ez avaryayê xilas bûm. Avto jêrê çend avta çelê ewê da hev xistibûn ser jêrê. Min torbûz kir torbûz nagire. Isa bû wekî rast Xwedê ez xwey kirim. Arankeke çûçik wekî zafa roj nikare tê re derbas be. Wê aragiçûnê ez wê arankê re derbas bûm û şaşa hatime mala xwe. Ez şaşa hatime mala xwe. Min dît diya min kitêba pîroz dêz da kitêbê dixwîne. Kitêba pîroz dixwîne. Ez ketime mal min payê xwe da min got diya min kurê te hane çarpîke vî cureyî ye. Min payê xwe da. Min got ez a vî cureyî xilas bûm. Diya min got lawo Ew te xwe xilas nekir. Ew ew Îsayê Nûranî ye wekî em ber qulex dikin. Ew Îsayê Nûranî ye wekî em şikiriyê dinê de û duha dikin seva te, seva zarê xwe tomerî, seva koma bira piznamê xwe. Em seva wan duha dikin, seva te me duha kiriye, ew Îsa ye te xweyî kiriye. Min got diya min te dîsa dest pê kir. Yeke tu çi bikî ez paş de nayêm. Ez nayêm nav me Xwedê nas. Ez jî kum reş bûm yanê kal bavê xwe di qirarê kal bava da çavira Pawlosê şandî nivîsiye û isa jî em xwe xwe bûne xûşk birê min. Navê Xwedan pîroz be. Û wisa diya min got, Lawo, bîne bîra xwe çi curekî te çetnayî kişand, ew çaxa tu Xarabaxê te qulix dikir. Xûşk birê min rast. Çaxê Xarabaxê gele çetnayî me derbas kir, gele merî dimirîn. Hevalê min kêleka min Dûrbîniyê snayperê lê dixist dikuşt lê ez sax dimam. Em pênc merî diçûn çar merî dihatine kuştinê. Ser mînê diteqiyan lê ez sax silamet vedigeriyam. Lê min tirê çika ez ser xwe me. Lê na xwişk birê min ew Xwedê pîroz Îsayê nûranî bû. Kurê Xwedê bû wekî min xwey dikir hemû çetnaya. Û diya min anî bîra min got lawo tu bîne bîra xwe. Xwedê çiqa çetnayî re tu derbas kirî. Û la ew na. Dîsa got lawo, ku hilayê tu dinê neketibûyî. Ça Pawlosê şandî vira divê hilayê zikê diya xwe dabûm Xwedê ez bijartim. Em hemû kes jî bijartine ew xûşk birê me wekî Îsa qebûl kirine. Tu zanibe wekî hilayê tu dinê neketibûyî Îsayê Xwedanê me, Îsayê nûranî îdî tu bijartibûyî tu qebûl kiribûyî ça zerra xwe xûşk birê min. Û diya min min ra got lawo got wekî çaxê bûka teze bûye diya min. Her zarê pêşê zarê qîzîn bûne. Bavê min zara qîzîn hez nekiriye. Zarê qîzîn hez nekiriye çawa miletê me gijî isan in. Zarê qîzîn hez nakin tenê dixwazin wan ra kur bibin xwişk birê min. Û wisa jî bavê min hêrs ketiye diya min ra timê gotiye gava ev zara jî qîz ve ax halê te yê çetin ve çayî dî ber çava reş ve xwişk birê min. Wera Wera bêjim diya min ev gilî min re got ku hilayê çarmehî wekî diya min îdî ez hilayê dinê neketime ez hilayê zikê diya xwe de bûme xûşk birê min. Çarmehî digo bûkê cîna re dihatin digo ev zara jî qîz e. Lê kes haş pê tune bû wekî bavê min hero dikeve dawê tev diya min seva zarê qîzîn û diya min gelekî ber xwe dikeve. Divê gelo ev zara jî wekî qîza axiriya min ê çav e û diya min dest pê dike xwe dide cezê, xwe dide cehfê, kevirê giran hildide, yek heftê nê naxwe û ji cê bilind de baz dide çîke wekî ew ê zarê inda ke lê lê Xwedê min xweyî kiriye xûş birê min, navê Xwedan pîroz be. Diya min çaxê ev gilî min re got û rast wekî ez dinê dikevim, ez gelekî çûçik dinê dikevim. Kîlo nîvek bûye îdî kîlo 800 bûye. Ez jî diya xwe pirs kim. Çûçik dinê dikevim çimkî gelekî ew bûme min ça çinşivas bûme. Xûş birê min çimkî diya min nexwestiye ew zar bibe. Lê Xwedê xwest wekî ew zar bibe û ew zar îro ber we sekîniye şikiriyê dide Xwedê. Ew zara Xwedê ye şikiriyê dide Xwedê. Navê Xwedan pîroz be xûş birê min. Çaxê diya min ev gilî min re got min got deydî terk bide dest pê neke. Ez çûm ketime oda xwe. Xwişk-birê min. Û Îsayê Nûranî emrê min gi anî bîra min, çi curekî merîk vîdeoyê dinêre, kasetê em bijin paş da dide wekî bibîne. Îsayê Nûranî emrê min gi anî bîra min. Çiqa çetnayî re ez derbas bûme. Xwedê pîroz ez xwey kirime ez top tivinga, ij hemû pirsî û îro em hatine şikiriyê dine Xwedê. Lê min tirêçika ez ser xwe me. Lê na xwişkbirê min Îsayê Nûranî Xwedayê pîroz em xwey kirine, navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Roja Bû roja ledê, sibî zû ber mangê ez rabûme. Ez nefera xwe re dibêjim rave me re sêr kivê. Ez diya xwe re dibê me re sêr kivê. Ewan diya nefera bar nekir, ewan tirê çika çika ez dicirbînim çika la nefera min xwedê nas e ya na. Lê na rast. Xwişk birê min lê pêşiya wira du sal pêşiya wira Nadirê bira bira Xwedê daha lê bike hatibû Navasîbîrskê danasîn dikir. Hatibû danasîn dikir nefer wî çaxî min rima da ketin got taweqe te dikim werê ma prosto bibê çika çi dibêje. Lê ez gelekî poşman bûm wekî ez wî çaxî de nehatim. Ez gelekî poşman im wekî zartî de nebûme Xwedê nas xwişk birê min. Gelî cihala gelî Xort û qîz, qîzê cihal. Herke we îro hûn cihal in, hûn zar in wekî ev zarê cihal wekî Îsa qebûl kirine. Ew kerema Xwedê ye we re hatiye. Wekî we zartî da Xwedê qebûl kiriye û hetanî xelasiyê amin bimînin Îsayê nûranî re. Û ez gelekî poşman bûm wekî min zartiya xwe da Îsa qebûl nekir. Me zartiya xwe da Îsa qebûl kira. Lê ew qirara Xwedê ye wekî îro jî bi şikir Xwedê re em bûne Xwedênas. Me Xwedê nas kiriye, me baweriya xwe kurê wî delal aniye xweş birê min. Û ez rabûm, min nefer hilda ez çûme civînê. Ez çûme civînê mala dua, kî derê wekî cimeta Xwedê top dibe dua dike. Û em rabûn çûne wira. Û rast Çatî bî jî ew birê wekî xeber xeber dida halûk seba min xeber hazir kiriye wekî ez îro ew ê xeberê bibêm. Û paşwextiyê gazî kir got kê dixwaze tobe ke, kê dixwaze bibe zarra Xwedê, kê dixwaze gunehê xwe bide rûyê xwe, bira pêş de bê. Xwişk birê min, ez derketim pêş de hatim. Ez pêş de hatim min tirê çika ev xilasbûna padişatiya ezman a. Min tirê çika peletî ye. Min tirê çika wê tiştekî ji min bixwazin. Lê ça Xwedê dilê min zanibû pê bira xeber da got eva bêheq e Îsayê Nûranî emrê xwe daye seba te bêheq e ev hemû tişta. Navê Xwedê pîroz be. Got tu qebûl ke Îsa bêheq e eva tişta. Navê Xwedê pîroz be. Û rast zarê min jî pêşiya çûyîna min. Zara ew heta nîvan axira jî hebû ser kaxaza albûmê şikil kiribûn. Ez çokdayî ber Xwedê û xeber wira lê kiriye. Ez pij dirê delê dilê te sekinî me. Dêrî dixim, dêrî veke ez ê têkeme dilê te. Ça eyantiyê da serê sîsya lê kiriye xwişkbirê min. Ez ê têkeme dilê te û dilê te da bijîm. Navê Xwedê pîroz be. Û îro me Şikir Xwedê re wekî me baweriya Xwedê aniye. Baweriya xwe Xwedê aniye û em bûne zarê Xwedê. Îro ez we re dibêjim, gelî teneşevanê hêja, gelî xwişk bira, gelî ahala û cihala, Xwedayê pîroz Îsayê nûranî seba te emrê xwe daye. Qebûl kin ew qurbana wekî hate hate şerjêkirinê bona min te, bona min û te û bona temamiya dinyayê. Her kesê baweriya xwe Îsayê nûranî bîne, wê emrê heta hetayê bibîne. Wê padşatiya ezmana de war ve. Navê Xwedê pîroz be xwişk birê min seva wira. Herke îro dilê te sist bûye, herke îro tu dudilî bûyî, dudilî nebe hetanî xilaziyê amin bimîne. Ez şikiriyê dime Xwedê wekî neferê min amin man. Ez nava dişmîş dibim wekî min neferê xwe dida cefê. Wekî ewina paş dabû mana gelo axiriyê ça biya. Gelo ez ê zara Xwedê bûma? Lê şikir Xwedê re, wekî neferê min, diya min, birê min hetanî xilaziyê amin mane û îro me baweriya xwe mizgîniya Xwedê aniye, baweriya xwe xebera Xwedê aniye, me Îsayê Nûranî qebûl kiriye û em bar dikin wekî Îsayê Nûranî nava vir e hazir e û dilê we her kesî dibîne. Ew kare we doxdirtiyê, hekîmtiyê bike, ew kare we ham qalbanî bijişkê bike. Hom qalbanî we qenc ke homê kare ruhê we yî pîroz ew ruhê ruhê we kare kare bînê bide ber we kare dil bide ber dilê we kare we qewat ke kare ruhê pîroz tijî ke dagire dilê we de. Wekî hûn pesnê navê Xwedê bidin, wekî hûn şa bin şikir navê Xwedê re. Û em ê naga bêne ber nigê Xwedan, em ê daha bikin pesnê navê Xwedan bidin. Her kes bira dilê xwe ber Xwedê veke, bira daha bike bê şikir te re Xwedan. Her ke te tobe nekiriye teze cara pêşî tu têyî berva Xwedê. Tu Îsa qebûl ke. Her ke tu gavekî berva Xwedê bavêjî, Xwedê dihe gava berva te bavêje xwişk birê min. Çi curekî wekî îro zara me wekî bikeve. Ev zara me diqeme em pişta xwe binê herin na. Em ê zara xwe hildin hemêz kin. Em ê Birînê wê zarê qenc kin, em ê hemêz kin ewê zarê. Û wisa jî Xwedê me yî pîroz, Îsayê nûranî Xwedanê me Îsa, wê me ew emna da, me berî me nade. Tu kes tune biye wekî berva Xwedê bê, berva Îsa bê. Îsa bêje na ez te nas nakim. Îsa ew qebûl kirine û doxdirtî wan re kiriye, hekîmtî kiriye, ew bijişkêr kirine xûşk birê min. Seba wira, Xwedayê me yî pîroz berê paşê hetanî îro, heta xilaziyê ew e, dîsa ew Xwedan e, ew Îsa ye, ew ê te qenc ke, te qebûl ke. Tu tenê ça heyî berva Xwedayê pîroz werê, tu dilê xwe veke, tu çok bide ber Xwedê gazî navê Xwedê ke xûşk birê min. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Xûşk birê min, şehadetîke qenc jî bidim û em ê şikiriyê bine Xwedan. Doho, do kulfetek hat, şikirî dida Xwedê. Digot ez çûme nava sezona pincarê ye, pincar top kiriye. Wera ser du meriya bûye. Du merî bûne çûne xwe re pincarê top bikin. Dîna xwe didê hetanî pênc şeş kûçika dine pey. Dine pey wekî bigirin. Dikeve erdê nikare êdî nikare bireve. Bîn lê diçike. Divê nişkê ve kete bîra min min gazî Îsûs kir û dîna min kûçika ye doyê hedek maye kûçik bigijne min. Seyê avî got hindik maye bigijne min. Got min gazî Îsa kir hima ev kûçik vegeriyan pişta xwe danê çûn. Navê Xwedê pîroz be Îsayê nûranî yê te xwey ke tu kengî jî ku derê jî hebî tu gazî navê Xwedê ke Îsayê te qebûl ke Îsayê te xwey ke. Şikir navê Xwedê re xûş birê min. Em daha bikin şikiriyê bine Xwedan dilê xwe ber Xwedan vekin. Yê tobe nekirine bira tobe kin. Yê Îsa qebûl kirine bira şikir, yê bine Xwedê. Yê Îsa qebûl kirine wekî diqeme yek heve sist bûye, dudilî bûye, bira pesnê navê Xwedê bide şikir, yê bide Xwedê. Xwedanê pîroz emra da te nahêle, wê te qewat ke, wê te pîroz ke. Şikir navê Xwedê re em duha bikin şikiriyê bine navê Xwedan. Navê te bimbarek pîroz be Xwedayê me yî şîrin Îsûs. Em razî ne Îsayê nûranî Xwedayê me yî şîrin. Em razî ne Xwedayê me yî şîrin wekî te em bijartin, te em kirine zarê xwe Xwedan te em kirine te em kirine cimheta xwe Xwedayê me yî şîrin em razî ne seva rem kerema te Xwedan. Navê te bimbarek pîroz be Xwedayê me yî şîrin Îsayê nûranî. Em razî ne Xwedayê şîrin wekî tu vira hazir î, tu tevî cemeta xwe yî Xwedayê me yî şîrin Îsayê nûranî, Bavê me yî ezmana, tu dila divînî Xwedan tu ew cemeta wekî nava te divîne çok daye ber te Xwedayê me yî şîrin ew cemeta wekî xebera te dibê Xwedayê me yî şîrin tu wan divînî tu dilê wan divînî Xwedanê me yî şîrin tu paqij ke tu pîroz ke tu gunê wan bibexşînê ew ê gunê xwe dine rûyê xwe ber te Xwedayê me yî şîrin ew ê dilê xwe ber te vedikin ew ê gavê xwe ber ve te davêjin Xwedan Xwedayê me yî şîrin tu wan qebûl dikî Xwedayê me yî şîrin Îsayê nûranî Navê te bimbarek pîroz be Xwedayê şîrin Ez razî me seva rem kerema te Ez razî me seva roja îroyîn Ez şikiriyê dime navê te yî pîroz Xwedan seva wan bira wekî wekî ev mecala dîsa ev ev mecala pê îro pê pê înternetê danasîn tê kirinê temamiya milet re temamiya xûşk bira re wekî dibên pesnê navê te didin Xwedayê me yî şîrin Navê te bimbarek pîroz be Xwedayê şîrin Em şikiriyê dine navê Bav ku Rehê pîroz Em şikiriyê dine Îsayê nûranî Xwedayê xwe yî pîroz Navê te bimbarek pîroz be mala te ava be Şikir navê te re navê Bav û Kur Rehê pîroz Alêlûya Amîn. Şikir Xwedê re. Gelî temaşevan û gudarvanê hêja sa jî xwişk û birayê delal. Debira kerem û edlaya Xwedê Bavê me û Xudan Îsa Mesîh li we be. Yê ku caniya xwe anegorî emrê Bavê me Xwedê ji ber guneyêt me ve da, wekî me ji vî zemanê nihayî xirab xilas ke. Elamkirina Xudane îroyîn min nav kir mêvanhizî. Gava ez zar bûm, mêvan dihatine mal me digot mêvan hatin. Mezina digot, ser çava hatin, mêvan mêvanê Xwedê ne. Lê bi rastî min nizanbû çima wane ew gilî digotin wekî mêvan mêvanê Xwedê ne. Lê şikir Xwedê re îro bi rehma Xwedan ez ser wê yekê fikirî me û evê yekê dixwazim tevî gudarvanê hêja nîvî bim wekî îro em jî bizanibin çi ye mêvanhizî. Talebext re zemanê nihayî em tê de dijîn gelek ne mêvanhiz in, gelek bûne xwehiz. Lê Xudanê me dixwaze em dewsa xwehiziyê mêvanhiz bin. Çimkî Kitêba Pîroz me wê yekê re hîn dike wekî em ser hişê xwe de bên, rast bifikirin, rastiyê qebûl kin wekî rastî me aza ke. Gudarvanê têja. Bona wê yekê ez dixwazim ji Kitêba Pîroz çend ciya bixwînim û em ê emrê sê meriva binêrin wekî her sê meriva jî mêvan qebûlî mala xwe kirin. Û axiriya wana çi bû? Û em bira wan sûretana bona me bibine ders, şîret, wekî em jî wan sûreta de ça mîna neynikê xwe bibînin em halê kîjanî de ne, lê îro em çi dilî ve û çi bariyê ve yan çi cûreyî mêvana qebûl dikin. Loma ez dixwazim bixwînim nama Îbranî serê 13 rêza yekê û duda de binêrin kitêba pîroz çi divêje. Bira hûn timê çawa xwişk û bira hevdu hez bikin. Mêvanhiziyê bîr nekin çimkî hineka bi wê yekê mîlyaket qebûl kirin lê pê nehesiyan. Çimkî hineka pê mêvanhiziyê mîlyaket qebûl kirin lê nivîsar divêje lê pê nehesiyan. Lê gava em nama Petrûse yekê serê çara rêza niha de dixwînin aha nivîsar e. Hindava hev de mêvanhiz bin, bîna xwe teng nekin. Hindava hev de mêvanhiz bin, bîna xwe jî teng nekin. Lê gava em dixwînin Kitêba Pîroz de nama Romiya de serê donzda rêza daha de aha nivîsar e. Hezkirinê de çawa xwişk û bira ser hev şewat bin. Qedirkirinê de ji hevdu derbastir bin. Xîretê de xweranedîtî nîbin, ruhê xwe de alav din, xizmetkariya Xudan bikin. Bi gumanê şa bin, tengasiya de sebir kin. Her gav dua bikin, destê xwe dirêjî cimata Xwedê ye desteng kin, pey mêvanhiziyê bin, şikir navê Xwedê re. Xwişk û birayêt min e delal. Lema îro ez dixwazim em sûretê wan hersê meriva wan serhatiya binêrin. Cê pêşê ku ez ê bixwînim ewa nivîsare kitêba destpêbûnê serê 18 da gava bav eşîrê me Îbrahîm Xelîl mêvan qebûlî mala xwe kirin. Ez dixwazim bi alîkariya Xudan ewê serhatiyê bixwînim û em guh bidine ser bona çi Îbrahîm îro ew mêvan qebûlî mala xwe kirin. Lema divêje mêvan mêvanê Xwedê ne. Xudan nava darêt Memrêye mezin da Îbrahîm va xuya bû. Gava ew germaya rojê de li ber derê kon rûniştibû. Îbrahîm serê xwe bilind kir, dîna xwe dayê, vaye sê mêr pêşberî wî sekinîne. Gava ewî dît ji ber derê kon rabû çû pêşiya wan û heta erdê li ber wan deveriya çû û got, Xweyê min, heger min li ber çavê we kerem dît, hîvî dikim li ser mala xulamê xwe re derbas nebin. Bira hinek av bînin, nigêt xwe bişon û bin darê de rehet bin. Ez parî nan bînim hûn qinyatekê bikin. Paşê riya xwe de herin, Çimkî hûn bona vê yekê hatine cem xulamêd xwe. Îbrahîm dixwaze bêje wekî min ne ku gazî we kiriye, ez hewcê tiştekî me. Ez îro we qebûl dikim bi navê Xwedê. Çimkî hûn hatine ber mala min ve derbas dibin. Bona wê yekê gazîkirina min, teglîfkirina min e îroyîn ku hûn hatine mala min, manî ev yek e. Wekî ez nan daynim hûn qinyatekê bixwin, paşê û riya xwe de herin. Niha dibêje, hingê wana gote Îbrahîm, Te çawa got isa jî bike. Wana înkar nekir, gava dîna xwe danê de wekî Îbrahîm bi dil û can ne ku bi zar dibêje. Ça îro gelek diqeme bi zar bêjin me herin parî nan bixwin lê dilê xwe de wê yekê de neqaylin. Lê Îbrahîm vê derê bi dil û can sekinî hîvî kir got werne mala min û wana jî gotê de got te çawa got isa jî bike. Brahîm lezan de ber bi kon xwe seraya Kulfeta xwe re gihand û gotê da, Zû bike sê werbêj arê xas bistirê, nan lêxe. Birayîm xaxa jî lez ber bi heywên çû, golikeke hiliye rind girt da xulamekî ewî jî ew zû hazir kir. Û Birahîm rûnê nivîşkê, şîr û goşt tê golika hiliye hazirkirî da ber wan û xaxa jî Bin darê de cem wana rûnişt. Em bêjin Îbrahîm mêvan qebûlî mala xwe kirin, qedrê wan girtin. Îbrahîm nizanbûn ew mêvan kê ne. Ewana ne ji bereka wî bûn, ne ji miletê wî bûn, ne jî ji malbeta wî bûn. Lê Îbrahîm ça merivê Xwedê, Nava wî de ew sir vebûbû wekî mêvan mêvanê Xwedê ne, lema Îbrahîm ew merivana zanibû wekî evana rêwî ne, niha kesirî ne, niha birçî ne. Mîna hana niha nîbû wekî em rê diçin ser rêya tije xwarinxane ne wekî hene dikarin têkevnê de qinyatekê bikin. Lê bi rastî wî çaxî merivê ku rêwî diçûn pê roja sûtka meha rê diçûn. Lema Îbrahîm jî çaxa çaxaxa xerîb û firarî dijît welatê Kenanê de. Bona wê yekê Îbrahîm xaxa cedand, pêşiya wan de çû lava wan kir wekî bên mala wî de nan bixwin. Û em dinêrin Îbrahîm anî çiqas xizmetkarî wana re kir û wana re got, Kerem kin werne mala min, bira hine av bînin pêşiyê hûn nigêt xwe bişon, bira hine nan jî daynin parî nan hûn bixwin qinyata xwe bikin paşê rabin û hûn riya xwe de herin. Gudarvanê têja û Îbrahîm jî xaqa cem wana rûnişt heta wana nanê xwe xwar. Lê gava lehê dora sifrê rûniştibûn nan dixwarin. Hingê gotine Birahîm, xeber dan tevî Birahîm. Kanê ye Seraya jina te? Ewî got, Ew va ye konda ye. Û yekî ji wana got, Saleke din vî çaxî ez ê dîsa li ser te de bêm û kurekî Seraya kulfeta te wê hebe. Lê Serayî li ber derê kon pişt wî ve dibihîst. Birahîm û Serayî kal pîr bûbûn û rojêd xwe derbas kiribûn. Serayî jî îdî ji kirasa hatibû birînê. Hingê Serayî dilê xwe de keniya û got, Ser halê xwe de, ser meznaya xwe de. Vê meznaya xwe de ez ê çî xwe şa bim ku xweyê min awa gotî malxê min jî îdî yekî kal e. Xudan gote Birahîm, Çimkî Xudan dila ane nedike. Lema yê dila zane, Îbrahîm re xeber da, gote Birahîm, Çima Serayê kenya û got, Gelo rastî ez ê vê meznaya xwe de zara bimînim, ku ez îdî pîr bûme? Gelo tiştekî çetin bona Xudan heye? Vî wedê kifşkirî de saleke din vî çaxî, Meriva divêje Xuda, divêje Îbrahîm, Ez ê li ser te de bêm û kurekî Serayê wê hebe. Hingê Serayê jî tirsa înkar kir û got, Na, ez ne Kenya me. Lê Xudan gotê de, Na tu Kenya yî. Xwişk û birayê delal, bira dayê Xwedê ser we be. Em îro şikiriya xwe bidine Xudan, wekî Xwedê îro mecalê dide me em van xeberêd pîroz dibihên, gudar dikin wekî ew surhê kûr ber me vebe, ku em jî îro gava mêvana qebûl dikin, em jî zanibin em çi dilî qebûl dikin, bona çi qebûl dikin, bona kara xwe yan em îro boy xatirê navê Xudan mêvana qebûl dikin. Çimkî xebera Xudan surê ber me vedike. Lema vê derê divînin Îbrahîm çi qencî kir, Xwedê ber qenciya wî va rem Îbrahîm kir. Lê Îbrahîm bona vê qencê mêvan qebûlî mala xwe nekirin. Çimkî Îbrahîm dilê xwe da Xudan bar dikir. Lema ew mêvanhiz bû, mêvan qebûlî mala xwe kirin. Lê Xudanê erd û ezmên gava dîna xwe dayê da, wekî Îbrahîm bi dil û can wan mêvanana ça sûretê stixula Xudan da qebûl dike, Lema Xwedê dua Îbrahîm kir, ber kirina Îbrahîm va Xwedê jî dua lê kir, kulfeta wî Sarayî ewê mezintaya xwe da kurek anî ku navê wî danîne Îsahak, çimkî Xudan bi wî dawa Îbrahîm kir û îro hemû miletê di dinyayê temam bi Îbrahîm têne bimbarekkirinê. Şikir navê Xwedê ra be. Û Îbrahîm tê navkirinê ça bavê bawermenda. Û hemû milet wê bi wî bêne bimbarekkirinê. Em gava divînin eva sûretek bû, wekî mêvan hiz dikir, mêvan hiz bû. Rast e welatê xerîb da dima, firariyê da dima, lê em dinêrin ew mêvan hiz bû, çimkî Xwedê bawar bû. Sûretê duda gava em dinêrin, Kitêba Pîroz de ewa nivîsare Padşatî, Padşatiya çara, Serê çara de gava em dixwînin, bona kulfeta Şûnêmî xeber dide. Ew kulfet ji bajarê Şûnêmiyê bûye. Ew kulfeta ne cihû bûye. Ji miletekî din bûye, ne eyan e çi milet bû, lê nava dilê wê de barî hebû hindava Xwedê de xwişk û birayêt min e delal. Kitêba Pîroz me hîn dike vê derê gava em dixwînin. Nivîsar dibêje rojekê Êlîşa şûnêmê re derbas bû. Li wir kulfeteke dewlemend hîvî jê kir ku bê nan bixwe. Pey vê yekê re gava ew her gav wir re derbas dibû, dikete wir nan dixwar. Hingê ewê gote malxê xwe, Ez zanim wekî ev mervê ku her gav ber me re derbas dibe, pîrozê Xwedê ye. Em dîna xwe didinê de vê derê. Kulfetê mêvan qebûlî mala xwe kir, çimkî kulfetê zanibû wekî eva pîrozê Xwedê ye. Lê Xudan îro dila ane nedike. Rast e, kulfetê bi dil û can dikir. Lê kulfetê nikaribû dilê xwe de bar bikira wekî ev pîrozê Xwedê çi divêje, gotina wî erê ye û rast e. Lema Xudan vê derê divîne kira kulfetê wekî bi dilê sax Dixwaze hindava wî merivêt Xwedê de, pêxember de, qencê bike, çimkî mala wê hebû, hebûka wê hebû, lê bi rastî ew û malxê xwe ve emrê xwe îdî jîtibûn, ça divêje derbas kiribûn, mezin bûbûn, lê nivîsar divêje wekî zarokê wana tunebûn, kurê wê tunebûn, qîzê wê tunebûn, ewana bêzuret bûn. Lê hebûka wana hebû. Loma kulfetê dî dixwast wekî cî bona wî merivê Xwedê hazir kira, çimkî nivîsar dibêje, Pey vê yekê re gava ew her gav wê derê re derbas be, dikete wê derê nan dixwar pêxemberê Xwedê. Û hingê kulfetê gote malxê xwe, Ez zanim wekî ev merivê ku her gav ber me re derbas dibe, Pîrozê Xwedê ye, zanim pîrozê Xwedê ye. Were em odeke biçûk ser ban çêkin û nivîna wî, text, kursî û çirê dayne wir. Gava ew bê cem e, bira wê derê bimîne. Niha vê derê divînin kulfetê mêvan qebûlî mala xwe kir. Ser banê xwe odek dayê de wekî pêxemberê Xwedê tê de bimîne. Kulfetê mêvan qebûl nedikir wekî ber kirina xwe ve ji wî bistîne. Ew îdî dikir boy navê Xwedê çimkî digot eva pîrozê Xwedê ye. Lema îro gudarvanê têje em bi van serhatiyana gerekê bivînin gelo em îro bona navê Xwedê çi dikin. Em bona kara xwe mêvana qebûl dikin yan bi rastî em bona navê Xwedê dikin? Lê Xwedanê erd û ezmên tu car merivêt ku bona navê wî xêr û qenca dike, bê xelat nahêle ça vê derê evan serhatiya de nivîsar divêje, wekî ewê kulfetê gava malxê xwe ra xeber da û tevî malxê xwe razî bûn, wana merivê Xwedê ra, awa gotî pêxemberê Xwedê ra, pîrozê Xwedê ra, Ser banê xwe girtin odek jê re çêkirin û paşê nivîsar dibêje, Rojekê gava ew hate wir, pêxemberê Xwedê. Kete odeha jorin û li wir pal da. Hingê gote berdestê xwe, pêxember gote berdestê xwe, Hela gazî wê kulfeta Şûnêmî ke. Pêxember gote xulamê xwe. Xulam jî gazî wê kir, ew hat ber xulam sekinî. Êlîşa pêxember gote berdestê xwe, Hîvî dikim, bêje wê, te bona me haqas cefa dîtiye, lê em çi dikarin bona te bikin? Kulfet hiviya vê pirsê nîbû wekî ne jî kulfetê bona vê yekê ev qencî wana re dikir. Û pêxember divêje, Belkî em bona te tevî padşê û seresker xeber din, yan heger pirsê te tevî dîwanê hene, ça mînanê niha dakûmêntê te, kaxazê te ne rast in, yan xilaskirinek lazim e tevî esker, ewan pirsana çetnayî cem te hene, lê em dinêrin kulfet vê derê divêje, ewê li wan vegerand û gotê da, Na, ez nava miletê xwe de dijîm. Xwest bêje wekî hûn ser çavê min hatine. Ev çi ku ez dikim, ez bona navê Xwedê dikim. Ez kêmasiya tu tiştî nakişînim. Ez hewcê tu tiştî nînim. Derecê min, peymanê min gişt baş in. Lema tu jî ça pîrozê Xwedê, me dilê xwe de daniye wekî em evê odê bona te bikin ku tu bêy tê de xwe re rehet bî. Lê nivîsar divêje pey re serhatê gava em dixwînin divêje hingê Êlîşa got tê de, Lê em bona wê çi dikarin bikin? Wextê ewê got na ez kêmasiya tiştekî nakişînim ez nava malbeta xwe de dimînim. Êlîşa pêxember gote xulamê xwe lê em bona wê çi dikarin bikin? Xulam pêxember vegerand, got rastî ew e bê kur e, yanî zarê wê kurê wê tune ne. Malxê wê jî kalekî extiyar e, îdî mezin bûye. Em bêjin hemû tiştêt wê hene, tenê kurê wê tune ye, lê bi rastî ew jî emrê xwe mezin kirine, îdî kirasa hatine birînê, ew yek mervatî nabe, çimkî berdestê pêxember xaxa jî wê yekê de nikaribû bar bikira wekî Xudan dikare cê ku tişte bêguman e gumanê bidê da. Û em vê derê dinêrin ça got wekî kurê wê tune ye. Pêxember gotê da, Gazî wê ke. Gava berdestî gazî wê kir ew hat ber şêmîkê sekinî. Pêxember gote wê saleke din vî çaxî tê kurekî bidî hemêza xwe. Lê kulfetê lê vegerand, Na, xweyê min, tu merivê Xwedê yî, cariya xwe nexapîne. Hûn dinêrin gudarvanê têje, ez jî tevî we. Em vê derê çima divînin? Kulfetê zanibû wekî Êlîşa pêxemberê Xwedê ye, pîrozê Xwedê ye, ça jorê divêje. Lê kulfetê dilê xwe de nikaribû bar bikira wekî gotina pêxember ji Xudan e, erê, erê ye, na, na ye. Lema vê derê gava pêxember jê re divêje, saleke dinê vî çaxî tê kurekî bidî hemêza xwe. Lê ewê lê vegerand, Na xweyê min, tu merivê Xwedê yî, cariya xwe nexapîne. Nikaribû bariya xwe gotina pêxember banya. Pêxemberê wî çaxî îro sûretê mizginya îroyîn e ku îro cem te ye, cem min e, mala te de, mala te de ye. Wekî ça hingê kulfetê bariya xwe pêxember gotina pêxember neanî. Û îro jî diqeme ez tu jî em zarê xwe de em Xwedê bar dikin. Mizginî mala me de heye lê em bariya xwe gotinê mizginiyê naynin. Çima vê derê nivîsar dibêje na xweyê min tu merivê Xwedê yî cariya xwe nexapîne çimkî kulfetê hê Xwedê nas nedikir. Ewê Xwedê bar dikir lê hê sûretê Xwedê yî nexuya. Hizûra Xwedê, hunurê Xwedê, qudreta Xwedê û Xwedêtiya Xwedê ber wî xuya nebû. Lê Xwedê hizûrê xwe, hunurê xwe, qewata xwe pê pêxemberê xwe kulfetê ve da eyankirinê. Û paşê di vê jê de Êlîşa gote wê, Saleke din vî çaxî tê kurekî bidî hemêza xwe. Ewê jî lê vegera, Na xweyê min, tu merivê Xwedê yî cariya xwe nexapîne. Belê ew kulfet hemle derket û sala din xût wî wextî de kurek anî, çawa ku pêxemberê Xudan gotibûyê de. Şikir navê Xwedê re. Em îro dîna xwe didinê de wekî Xudanê me Xwedê herî zor e. Afirandarê erd û ezmên e. Xwedê îro dila dinêre, ça tê gotinê divê Xwedê çiyê divîne berfê lê datîne. Xwedê îro dila dinêre weke bihariya me her kesî tîne pêşiya me. Bira Xwedê bide me îro evan sûretana bona me jî bibine ders û ters weke em nava vî emrê xwe ye xerîb û firariya xwe ye ser vê dinyayê em jî binêrin em çi dilî Mêvana qebûl dikin. Evan herd merivêt ku me wekî serhatiya wana xwand, xwişk û birayêt min. Me dîna xwe dayê da vana mêvan qebûl kirine mala xwe ne ku bona kara xwe. Vana mêvan qebûlî mala xwe kirin boy navê Xwedê. Loma divên mêvan mêvanê Xwedê ye. Qebûlî mala xwe kirin boy navê Xwedê. Lê em ê niha ji Kitêba Pîroz cîkî jî bixwînin. Em dîna xwe bidê de ew jî mînanî me meriv bû. Mîna wan her du kesana meriv bûn. Eva jî mêvan qebûl dike. Lê qebûlkirina vî gelekî firqê dide hindava qebûlkirina her du mêvanê dinê de. Mesele Îbrahîm de yekê jî kulfeta Şûnêmî de. Bi kerema xwe hûn jî heger kitêbê we cem we ne, vekin îro em tev hev binêrin Mizginiya Lûqa serê heşt hefta de rêza 36a de vira Îsayê Nûranî serhatekî divêje û wê serhatiyê de gelek sureke kûr heye wekî îro em rind gudariyê bidine ser, em ê têkevine oda xwe û em ê binihêrin wekî em gelo du sûret in, du rû ne yan îro rastî em li ber Xwedê rû kin. Loma vê derê nivîsar divêje, Yekî Fêrisî hîvî ji Îsa kir ku tevî wî xwarinê bixwe. Fêrisî îdê meva eyan e wekî ewana zemanê Îsa da Partiyeke gelekî mezin bû, wekî wana Kitêba Pîroz, Peymana Kevn rind zanibûn, temam temiyê Xwedê zanibûn, dervava rewşa wana gişt helal dihate kifşê, çimkî wana rojê xwe digirtin, Derecê xwe erf edetê xwe derbas dikirin, wana her tişt deheka xwe dida, derva ve didane kifşê dayê xwe dirêj dikirin. Lê ew Fêrisî divê hîvî ji Îsa kir ku tevî wî xwarinê bixwe. Wekî em dinêrin ça dixwaze mêvana qebûlî mala xwe ke. Îsa jî rabû çû mala ewî Fêrisî ser sifrê rûnişt. Îsa înkar nekir, qedrê wî derneket. Lê ez bawar im Xudan dilê wî zanibû çima çû rûnişt, wekî ew serhatî îro bê nivîsarê, bona min bona te bibe neynîka rihanî ku em îro zanibin wekî bende çi cureyî meriva teglîfî mala xwe dikin. Loma em îro zanibin em çi cureyî meriva mêvana qebûl dikin. Û wî bajarî de ser sifrê rûnişt û wî bajarî de kulfeteke çavder hebû. Gava ew ê kulfetê bihîst ku Îsa çûye mala Fêrisî ser sifrê rûniştiye, derdaneke alibastrê ye rûnê bînxweş anî, piştê ve ber nigêt wî sekinî û giriya. Bi hêsrêt xwe nigêt Îsa şil kirin û bi porê serê xwe jî ziha kirin. Paşê nigêt Îsa ramûsan, bi rûnê bînxweş jî rûn kirin. Gava ewî Fêrisî ku ew teglîfî mala xwe kiribû, gava Îsa teglîfî mala xwe kiribû, Fêrisî Îsa teglîfî mala xwe kiribû, ev yek dît, dilê xwe de got, rind bibên gudarvanê hêja, zarê xwe negot, dilê xwe de got, dilê xwe de. Heger eva pêxember bûya, wê bizanibûya ku kî ye û yekî çawa ye destê xwe daye wî, çimkî yeke çavder bû. Vê derê em dinêrin, Fêrisî Îsa qebûl kiribû ça yekî xwey qedir. Fêrisî bona Îsa bihîstibû wekî ew merivekî qenc e, wekî pêxember e, wekî gelek meriv bona wî qenc xeber didin. Lema fikirî wekî ez ewî teglîfî mala xwe kim. Lê gava teglîf kiribû, gava dîna xwe dayê de wekî ew kulfeta çavder hate mala wî û xwe avîte ber nigê Îsa û Îsa jî destê xwe da wê kulfetê. Nivîsar divêje ewî Fêrisî dilê xwe de got, Heger eva pêxember bûya, ça tê bêjî poşman bû, min Îsa qebûl kir wek pêxember. Lê niha dinêrin ne pêxember e. Belkî dilê xwe de got min badiyewa jî ew qebûlê mala xwe kir. Nivîsar divêje wê bizanibûya ku kî ye û yeke çawa ye destê xwe daye wî, çimkî yeke çavder bû. Lê ewî nizanbû wekî Îsa dilê wî sûretê hundir de giştî dixûne gudarvanê têja. Gava eva cem xwe de fikirî ça îro ez jî tu jî gava em dilê xwe de difikirin, rast e yê pêşber tê dernaxe. Yê pêşber nizane, lê rast zanibin, Afrandarê erd û ezmên zane. Ez xaxa şade bûme xwişk û birayêt min. Ez roja rojekî mala yekî de mêvan bûm. Gava em rûniştin mala wî de yek jî hebû dîsa mêvan. Ewî xwast rabe here, ça xwast rabe here xweyê malê gotê de lez nekeve. Got çima? Gova goşt sor dikin. Nanê xwe bixwe paşê here. Ewî got ne ez lez dikevim, derba dida gotê de, got rûnê. Û ew kesa rûnişt. Rûnişt heta goşt sor kirin, anîn nan danîn, nanê xwe xwarin, paşê ew kesa lez bû, ew kes berî min çû. Gava ew kes çû, rast dibêjim, vira de xêlif tune, dixwazî bar bikin, dixwazî bar nekin. Xweyê malê sekinî gote min got, Kuro te dît ça pêva dikir, ewî çiqas xwar. Ez dilê xwe da sa poşman bûm wekî min jî xwariye. Min got wekî pişt wî va xeber da pişt wî va. Wê ova ez derkevim wê pişt min va jî xeber de. Lê ew kesa nedixwast bi me xwişk û birayêt min. Xweyê malê xaxa zor li wî kir, got rûnê. Niha îro sa jî Xwedê neke em xweyê wî dilî bin. Rast e em xwe navînin yan yê pêşber wê min navîne lê bawar bikin Xwedê wê me bivîne em çi bireşînin em ê wê jî bidirûn. Me herd serhatê dinê de dît wana qencî reşand Xwedê qencî anî pêşiya wan û qenciyê sa ku destê wana nedibû bikirana ku qewata wan derbûn lê vê derê em divînin wekî Evî Fêrisî wekî qebûlî mala xwe kiriye, lê em dinêrin poşman bû ser kira xwe de û Îsa çaxê haş nêt fikirê wî û dilê wî dît, bivînin Îsa çi divêjê da. Îsa jê re ha got. Navê wî merivî Şimhûn bû. Îsa gotê de, Şimhûn, ez dixwazim tiştekî te re bêjim. Tu nava xwe de difikirî ez ewê fikra te dixwînim. Lê niha ez dixwazim tevî te xeber dim, tiştekî te re bêjim. Ewî jî gote Îsa got, Kerem ke dersdar. Rast e vê derê xebera dersdar divêje, ew zarê Şimhûn divêje dersdar, lê dilê xwe de Şimhûn ewî weke dersdarî dî qebûl nake. Çimkî poşman bû wekî qebûlî mala xwe kiriye. Got min jî tirê pêxember e. Lê wekî eva pêxember bûya, wê bizanibûya kulfeteke çawa gunehkar hatiye xavîtiye ber nigê wî û dest dayê de. Nivîsar dibêje, Ewî jî got, Kerem ke bêje dersdar. Îsa got, Du deyndarêt yekî hebûn. Yek 500 zîvî deyndarê wî bû, yek jî 50. Lê çimkî tiştekî wan tunebû ku deynê xwe bidana, ewî baxşande her duya jî. Eva meseleye Îsayê Nûranî divêje, dixwaze bêje xweyê deyn ewa Xwedê ye. Deyndarê ku wekî 500 zîvî deyndar e, eva ev kulfeta ye ku ber çavê te gelekî gunehkar xuya dibe. Lê ewê wekî 50 zîvî deyndar e, ewa jî tu yî. Hin tu gunekarî li ber çavê Xudan wekî haqas gunekariya xwe divînî. Hin jî eva kulfeta li ber çavê Xudan gunekar e. Lê herda jî nikaribû deynê xwe bidana, lê divê xweyê deyn baxşande herda jî. Lê çimkî tiştekî wana tunebû ku deynê xwe bidana, xweyê deyn baxşande herda jî. Niha Şimhûn tu ça hakim? Hela tu cawa min bide ji van her duya kîjan gerekê gelekî wî hiz bike? Yanî kîjan gelekî xweyê deyn hiz bike? Şimhûn lê vegerand û gotê da, Texmîna min ew ê ku gelek jê re hate baxşandinê. Îsa wî re got, Te rast tê derxist. Dinêrî tu digîjî gilya. Tu van tişta rast derdixî. Paşê zivirî ser kulfetê de Îsa vegeriya ser kulfetê de û Şimhûn re got, Tu vê kulfetê dibînî ça gunekar û xwe dibînî ça rast. Eva dîtina te ye, lê Xudan isa nabîne. Ez hatime mala te, te tirê te qedrê min girt te ez anîme mala xwe. Te ne ku ez his kirim, lê te xwe his kir. Te îro bona navê xwe ez gazî mala xwe kirime. Lê vê derê nivîsar dibêje, vê kulfetê tu dibînî, ez hatime mala te, bona nigê min te av neda. Çimkî tu cihû bûy. Tu îro fêrisî, tu erf edetê kal û bavê xwe rind dizanî, mêvan gava tê mala te, gerekê tu avê bînî bira nigê xwe bişo. Lê ez hatime mala te, te av neanî min nigê xwe bişûşta. Dixwazî bêjî tu min hiz dikî, tu min hiz nakî, te îro gazî min kiriye sava navê xwe, lê evê bi hêsrêt xwe nigê min şil kirin. Û bi porê serê xwe jî ziha kirin. Porê serî jî yê bona kulfetê, ewa rewşa rûmeta kulfetê ye. Te ramûsanek neda min, Sîmon. Lê ji hingê ve ku ez hatime vir, evê kulfetê dest ji ramûsana nigêt min nekişandiye. Te serê min rûn nekir. Lê evê bi rûnê bînxweş nigêt min rûn kirin. Ew rûn hingê gelekî biha bû. Bona vê yekê Sîmon ez te re dibêjim, gunêt vê ku gelek bûn hatine baxşandinê. Lema evê gelek his kir, çimkî evê ez his kirim. Wekî ewê ez his nekirama wê xwe neavîta ber nigê min. Û nek tenê xwe ez his kirim, ewê gunekariya xwe. Qebûl kir, bawar kir wekî tik tenê Xwedê guna dibaxşîne. Lema evê gelek hez kir. Çimkî kê ra gelek têne baxşandinê gelek jî hez dike. Eva yek fehmdarî ye. Wekî îro em binihêrin xwişk û birayêt min e delal. 500 zîv lê hatiye baxşandinê. Wê hê gelekî şa be. Gelekî jî hez dike. Lê kê ra hindik tê baxşandinê wê hindikî jî hez dike. Û wê re got, Gunê te hatine baxşandinê. Kulfetê re got, Gunê te hatine baxşandinê. Çima? Çimkî kulfetê dilê xwe de bawar kir. Kulfetê îdî dîna xwe nedayê de xelq çi divêje, pey rûmeta xwe neket. Ewê bar kir wekî bona gunehê wê hemû Xwedê zane. Lema nedît mala kê ye, hat xwe avîte ber pê Îsa û çi tiştêt wê ye ba hebûn, rûmeta wê, hebûka wê û xwe avîte ber pê Îsa navê xwe danî û Xudan lê hate remê û gunehêt wî baxşand. Lema divêje wê re got, Gunê te hatine baxşandinê. Hingê ewêt ku tevî wê ser sifrê rûniştibûn, tevî Îsa ser sifrê rûniştibûn, nava xwe de digotin, hev re xeber didan, Eva kî ye, heta ku guna jî dibaxşîne? Û Îsa wê kulfetê re got, Baweriya te tu xilas kirî, bi xêr û silamet here, îdî guna neke, şikir navê Xwedê re be. Xwişk û birayêt min e delal. Gelo îro ez tu em hindava mêvanhiziyê de ça nin? Gelo îro ez tu em hindava Xwedê de ça nin? Gelo ez tu em îro çi dilî ne û çend rûyê me hene? Werên em pê van serhatiyana têkevine oda xwe, dilê xwe ane nekin. Em xaxa jî ber Xwedê ta bin. Ça hene em sûretê kîjanî dane? Sûretê Îbrahîm dane yan sûretê wê kulfeta Şûnêmî yan sûretê vî merivêt wekî Îsa qebûlê mala xwe kiribû ewî Fêrisî? Bi rastî gelek periya merivayê ye îro xût sûretê merivêt sisyan e. Evê serhata sisya wekî dirûtiyê dikin. Lê ew yek Xwedê xweş nehat. Bona wê yekê Xwedê qencî kir. Hin Îbrahîm re qencî kir, kulfeta Şûnêmî re, lê em vê derê dixwînin ew qenciya ku wekî Sîmon, Şimhûn, Îsûs qebûlî mala xwe kiribû, Îsa rabû wê kulfetê re qencî kir. Çima? Çimkî kulfetê hê bar kir, bi barî bar kir. A îro Xudan dixwaze wekî em jî bi van sûretana xwe ene nekin. Wekî me hê cawa xwe. Ji Xudan nestendiye, weksana menî ne nava Xudan de ye. Menî îro ez û dilê min im, dilê min li ber Xwedê ne rast e. Ser vê yekê gudarvanê têje em hemû jî bifikirin û em ser wê rastiyê xwe rastiyê bigirin, wekî ew rastî me aza ke. Bira dayê Xwedê ser we gişta bin, xwişk û birayêt min. Em ê niha çi xem hene. Pê nivîsara ku nivîsîne ser wê sayta ku wekî eva vîdeoya tê kifşê. Em wan saytana hêqe hûn nanivîsin. Xudan îdî dilê we divîne. Ew saytana gi têne xwandinê. Ewan xemê we gi têne ser gorîgeha Xudan. Bawar bikin. Lê wekî cawê we derengî dikevin. Nişkêva dudilî nebin bira baweriya we kêm neve, nefikirin weksana Xwedê dengê me nebîst. Weksana dilê min ne rast e, kaxaza min şandiye ne rast e. Ez îro lazim e dilê xwe rast kim, weke ew dua dirozgê min, qencê min, xêrê min jî li ber Xwedê bêne qebûlkirinê, wekî Xwedê gudariyê me bike. Şikir navê wî re be. Çimkî mêvanhizî ewa tiştekî qenc e, xwişk-birayê min. Îro Xudan dixwaze mêvanê ku tê mala min ez dilê xwe de wî hez bikim, ez dilê xwe de pêşê cî bidime wî. Ne ku îro mesrefê datînim, xwe didime kifşê yanî çî ne ez qedrê wî digirim mêvan hez im, lê wekî dixwe diçe jî pey re ez dibêjim te dît çiqas xar. Eva dirûtî û nerastî ye li ber Xwedê. Bira Xwedê bide em vê yekê de ji tobe kin. Heger me nava emrê xwe de kiriye jî em bêjin Xwedayê me tu me bibaxşîne. Me bêfehmiya xwe kiriye. Vir şinda em ê jî mîna kal û bavê xwe, mîna baveşîrê xwe Birahîm em ê bêjin, mêvan mêvanê Xwedê ne, ser çavê me hatine û çi ku dilê me de lapî şîrin e, em wî dayine ber. Rast xeber din, rast bifikirin. Bira dayê Xwedê ser we be. Em ê niha dua bikin û van xemê we gişta bidine destê Xudan, dayne ber pê Îsa. Mîna evê kulfetê ça xwe avîtibû ber pê Îsa, em êsa ji wan xemê xwe daynin ber, wekî şuxlê xwe jî bidine destê Xudanê xwe. Rûmet wî re be. Amîn. Şikir Xwedê re. Dua bikin. Xudanê me, Bavê me yê erd û ezmên. Şikir navê te re be kurê Xwedê. Em îro bi navê te dijîn Xwedayê min. Tu pê van xeberê xwe ye pîroz tu fikirê me vedikî Xweda. Tu pê van xeberê xwe ye pîroz dirûtiya me meva didî eyankirinê Xweda. Wekî tu zara navînî Xwedan tu dila enene dikî. Çimkî rêyê hemû meriva li ber wan rast in, lê tu dila didî ser mêzînê Xwedayê min ê şîrin. Bavê me yê ezmana Xwedayê min û ev sureke kûr e Rebê şîrin, ku tu ber me vedikî Xwedê can, wekî em bona xilasbûna ruhê xwe bêxem nîbin, xîret kin Xwedayê min, wekî kê çi qencê dike Xwedayê min, Ew ê bê pêşiya wana Rebî can. Kê çi xirabiyê dike, ew xirabiyê bê pêşiya wana Bavê min. Lê tu bide wekî em vê yekê de hişyar bin Xudan. Fikirê xwe de Îsayê Nûranî pişt girê dayî bin. Em vî zemanê nayî xirab de ku xwe hizî ye Xwedayê min, dest bidine ber waxt. Gavê xwe riya te ya rast de bavêjin, nebine mîna bêfehma Rebê şîrin, lê ser hişê xwe de hatî Xwedayê min, riya te ya rast de bên, bi ruhê te yî pîroz tijî bin, her gav dua bikin, şikiriyê bidine navê te Xwedayê min. Ez hîvî dikim bi navê te, ewan xwişk û birayê ku ew xemana dinivîsin Xwedayê min, tu îro dilê gişta zanî Xwedayê min, Hê da nakin, hê em van xeman naynin îdî te ve eyan e, lê tu Xwedayê min î şîrin. Bariya me dinêrî Rebî can. Kî derê jî barî têrê nake, tu hewara kêmbariya me werê Xwedayê min. Çimkî yê rast Xwedayê min wê pê bariyê bijî şikir navê te re be. Bariya ji mizginiyê Xwedayê min ku îro tu me ser germ dikî, bengî dikî wekî em pey te birevin. Efrandar. Tu bi wî rê xwe yî pîroz nava miletê me de ji Xwedayê min. Em ne milet paris in Xwedan, lê tu dixwazî Xwedayê min wekî remê tu bikî, çimkî bê cî bê war in Xwedayê min. Remê bike tu remî Xwedayê min. Îro nezan in Xwedayê şîrin, îro çiqas hene xapiyayî ne Xwedayê min, çiqas hene der û der bûne Xwedayê min î şîrin. Lê tu dergê xêrê veke. Xula xula bi dest sîmên Jesus şikir te re be. Bira navê te pîroz be. Bira navê te pîroz be. Rûmet te re Xwedayê min. Bav û Kur Ruhê Pîroz. Amîn Xwedayê me şikir te re be şikir. Amîn. Bavê me yê ezmana navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Ça ezmana sej ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me ça em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe cêribandinê lê ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn şikir Xwedê re amîn. Kerema Xwedê we re be xwişk û birayê te ne delal.